Serpêhatîkek heye di kolatorê kurdî de dibêjê dixul tunebû teyrokê jî lê kir. Tevlî alozî û asteng û kêmasiyên pêdeviyên jiyanê bi tevayî, îro pêlek ba û bager ji berfê gihişta Rojavayê Kurdistanê. Rê hatin girtin û ji berî wê jî bi du heftiya eletrîk û av tunebû li Girkê Legê û gundewarê wêna a ku hejmara wa digihê 52 gund e. Ji bo zanyarên bêhtir bo vê pêla berfê bi çend hevdîtin bi nişteciyên vî bajarî re li dar êxistin. Gotin. Xêr û bêr e înşaellah lê me'el-esef ev demê em tê de bûrin em miletê hayê feqîr û perîşan wê tê de bibûrê bê keyfa lê nû mazot tê de kêm e û sermaya û feqîriya û perîşan e lê dîsanê em bêjin înşaellah belkî faleke xêrê bê ser me û ser miletê kurdî û înşaellah. Demekî xweş em vê berfê de bibûrê. Teqrîben hefteyekî em vê derê Xwedê we kalêm te bê saetekê jî me karebe nedîtiya. Ne kareba heye, ne mazot heye, dinya sar e. Eva çar roj e em hatine ne mehel vebûne, sûk sekiniya. Tê dibînê Xwedê we kalê min te bê ev zarok feqîr e, ne diçine medreseyê xwe, ne medrese heye. Hema nizanim. Zanê ev ji vê dava berf hatiye, piça mazotê di malê alemê de nîne. Ne. Hawha kalemêrekî daxuyanî da ku ji ber û 27 sala va pêleke berfê wek vêna negihiştiya Rojavayê Kurdistanê. Ev feyda ev berfa hinê ji sala 86 ve ewil cara berfa halo boştê ji wê tarîxê heta weke niha. Mudarata wê vê feyde vê berfê gelekî milet hebû ke nahiya meîşî yewmî nan, mazot, Gaz, av, kehrebe ev tiştên hemû jî tedarî pê hate lê kirin ji ber muwaselat nebû heta va tişta pêk bênin. Niha rê meqtû in neqebêna Qamişlo û Dêrikê de, neqebêna Hisiya û Qamişlo de ev rê hemû jî meqtû in ji ber wesailê neqil jî nînin tedarîn milet bû yê Haceta wî heye yê karî wî heye yê bixwaze tiştekî xwe pêk bêne ev tiştê hinê ev feyde hinê ev mudarata hinê berfê milet kir. Lê ji nahiyê kedî ve jî feyda vê berfê hebû ji nahiya zîraetê ve, nahiya erdê ve, ji nahiya gelek tişta ve, nahiya ku erd pê ava xwe bike. Ya ji birîna elektrîk û avê li bajarê Girkêlegê û nehazirbûna neşteciyên wê nav xelkê Rojavayê Kurdistanê ji çileyê zistanê re Xuyaya ev pêla berfê bi ser me ve dibarî. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkêlegê.